Ez Yasîn Nebî Mûsa Hesen im, xelkê gunde Zêweşkan. Dayika min Xecîca Ehmed Sofî ye, xelkê gundê Hêtîtê ye, Hêtîta Lînkî. Sala 1956ê li dayik bûme li gundê Zêwe. Sereta jiyana me ya ya wekû dibêjin biçûkî ya ailî ya xêzanî aileka feqîr yanî hejar madî be hejar em ê jiyay û mezin bî û heta hindek piçekê birayê me hindek piçekê melke jî bîn. Dîsa bavê min Nebî Zêweyê ew ê ku digotê Hecî Nebî. Her çi tiştê me hingî hey be taybetî xwe gundî kabra eger paz û heywan nebî najîtin. Yanî me her çi tiştê me hey bavê min bi rehmet bîtin firûtin û dane Tivengeka Îngilîzî û gel Şorişa Eylûnê ket, dîsa halê me zêdetir perîşan bî. Em gele gele yanî bi hejarî jiyan. Em çar bira bîn, me du xwîşke bîn. Xwîşkeka me zî zebê emrê Xwedê kir. Birayên min jî Hecî Remezan û Taha û Sidqî û ez birayê biçûktirê bîm Yasîn. Em yanî gelek gelek hejarî em em jiyan. Piştî hêdî hêdî birayekê me biçekê melkebî fama bî Remezanê birayê min nek mezin bî mecbûr bî erkê me xudankirina me kefte belê kefte ser ser milêt wî yanî neşê muwasif kem ko Heta çi rode em di hejarî de dijiyayne û teban bavê min çû paşî dihêne ser wêrê. Eger ne bavê min çû Şorişa Eylûnê du sala nezivirî ve. Me nezanî em bi çî bîn gotê gel Mela Mistefayê çûy. Gotê çûye layê Sora. Me nezanî layê Sora çi ye, Sora kî ne. Me nezanî em ji xwe me erdeke bênê layê Sora. Sala duê wextê bavê min zewriye ve min bavê xwe nenyasî. Bes birayê min yê min meztir gotiye ve bavê me ye. Heke ne me nenyasî. Vîca em taban gelek gelek bi hejarî şivan û gavan û cotiyarî û yanî halekê gelekê berteng em em tê de derbas bîn. Heta exîrê bavê min hîn ku bayê pêt wî girtin ku ew sora bê pek keft yanî neşiya wê rê ve tivengê pek girtin. Carekê gundekê mesîhî heye rex gundê me ve me mala xwe wîna bi wê rê ez bi çî bîm bîra min tê tê Mihemed Tahirê Reşû yê Bêznûrî hingî digotê Serqûle. Serqûlê wan bî hate mala me li ber pencerekê rîniştî bî Gotê mamê nebî tu neşêy bihêye pêşmergatiyê û Taha jî maşallah fama ye û Taha birayê me yê meztirê ne yê yê wî biçûktir nike jî yê tenayê pîremêr e ber pa yê di wêrê yê ma. Gotê Taha maşallah cehêl e û zalam e û hema tivenga xwe bide vê û Taha bila tivenga te bihîntin. Qenaet bavê min kir û bavê min gotê jî gotê ma Taha biçûk e filan e gotê dê beyên dê min saet dawî keyin û filan e. Taha jî rabî rextekî tivengê havîte pişta xwe û tivenga xwe her gêt û gel wan gel belê belê ez nizanim vêca bîra min nayê 62 bî tiştekî awa wexta bî yanî em em biçûk bîn belê dîmenê biçûkatiyê mîne ber çavên min. Yanî ev e wekû gotî kurtiyey bi jiyana me xilas wasfê wê min got xirabtirîn jiyan. Bavê min jî û dayika min jî teban ne bav tenê dayika min jî Xecîca Ehmed Sofî layê qewmî her du zor kurd bîn. Zor muxlis bîn. Tenanet paş dihîne ser hindê ew wextê ez pêşmerge li derve ailê min hatiye girtin Hindek kes hingî hatin xwe teslîm kir ke ailê wan hat bîne girtin. Dayika min caf rêd kir serê xwe neçemînin bû bi dijminî xwe teslîm nekin bila em sujnê vebîn. Yani ev e hindekê ev gotî wasfê dayika min. Bavê min Hecî Nebî Zêweyî. Mirovekê têheyî bî, lêhatî bî. Eger ne ew babê min ba, ew kesekî dî yê gundê me ba, îhtimala min zêdeyî hidûdî methê wî kiriban. Çunke layê neteweyî ve mirovekê kurd bî, mixlis bî. Layê xêrxwazî ve gelek xelkê gundê me şahidê wê çendê ne. Hecî Nebiyê Zêweyî û berê bîte Hecî jî daîmen gundî de yanî mirovekê yê serehetê bî, yê başê bî. Wextê dît mirovekê şûl û karê wî yê gunda yanî kêşeka bû çêbî, taziyeka bû çêbî, birîndariyeka bû çêbî, tangaviyeka bû çêbî, êşê giran hebîn. Da kîskê xwe di ber xwe raket malekê di binava gundî de xwe havêtê heta serê gundî. Her malekê da paleyekê lê vegirît da bêjitê babo filan malê ya lê qewimî werin şûlê wan da we nekein çine danga rêkê, da neçine danga rêkê, werin da wan jî bînine nav rêzê. Yanî ev e zor xelkê her gundê me jî wê şadeyê bû Hecî Nebiyê Zêweyê diden. Daimen yanî lanê başiyê, daimen lanê başiyê û hewkariyê. Bo hewkariyê meneyê manteqê yanî mirovê baş tê de hebîn belê meneyê kes destê Hecî Nebiyê Zêweyê bigirîtin û zor xelî jî şahidê wê çendê ne. Zor xelî şahidê wê çendê ne. Yanî zor kes hebîne ne mirovê tu jî bîne ya lê qewmî yê kekê bertanga vî hewro xwî newî. Hewro xwe ya wî newî ya layek qewmî be jî yan kurdayetî û wan tişta gelek cara heta berî fetrekî biraderê min dît salê heftiya de qarçax bîn got em gelek gelek kevîne zurûfekê bertengî ew biraderê yê mintiqa Zêbarya bî. Gotî em çi bikeyn, çi nekeyn û bartanga bîn û hikûmet hemû gava dî ve bî û mirovê wan jî pê ve hîlak bibîn û hikûmetê daîmen mirovê wan girtin û gazî kirin û hîn zanînê û kî ve ne. Ev got me wextî me mişawira xwe kirî got me gotê em qesta navnêrweya bikeyn. Ew mintiqe ya temîn e bû me her çi nebîtin hikmê kurdayetiyê me nafirûşin. Gotî me nafirûşin. Gotî fiilen gotî wextê em çûyne wê mantiqê, gotî wextê em çûyne mala Nebiyê Zêweyî, gotî em çûyne dinyayeka dî. Yanî me hizir kir em çûyne dinyayeka dî. Rêzeka zor, baweriyeka zor, hawkariyeka zor. Yanî ev tişta hebî. Sereta gundê Zêwe me me hindek wesfê gundê Zêwe kiribo. Çunke Zêwe hindek taybetmendiyê xwe yê tey devera Behdîn û hemiyê li çi gundê dînîn in. Zêwe êk derbend bîye, tiştek zêwe hebî digotê kelek, kelek pîsta çêdikir û pîstê miha yê berana têk ta 14 15 pîsta wisa tiştekê wisa û çeperek dana ser hindî av zêde biba yanî ewan berdewam xelk tê re derbas dikir û mehtil nebî yanî hesab ke Beramberî pira kelya û pira bilbil jî pê heltir bî. Çunke wextekê gotê gever peqiya, lafawê mezin rabîn, avê pira kelya jî bir, pira bilbil jî bir, belê zêweya her wê fetirê re jî we nekir xelî mehtil mehtil bibîtin. Deh rojeka xelî kom bî serê zêwe, belê hêdî hêdî carek wê zêweya kelek havêta avê û xelik derbas kir. Yanî Ev e taybetmendiyeka zêwe ye. Piştî hingî zûmeka heye dibênê Mîrbedrê ev e jî taybetmendiyeka gundê zêwe ye ke gundê zêwe ku gundekî germ e. Gundekî germ e bo zivistanê milaim e zor zor muhîm e bo lêjiyanê, bo feqîriyê, bo nedariyê gundekî germ e. Û bin şikeftê dilê, gelek şikeftê dilê Teqrîben seda pêhel şikeftê lê, 35 şikeftê di mezinê li cê weke yê hey îhtimale 500 zelam çile tê ve, 35 şikeft, belê seda pêhel şikeftê di biçûk û nawend û nawend û ew yê li cê we hey, 35 kanî û kanîkê avê û kanîkê di biçûk û ew yê lê tey û wan mîrbedrê hebî wextê xwe de xwe ev îmkana te nebî kule û selace û niza çi û çi. Yanî eger ew mabana zêwe îhtimala havînê kes lê nemaba. Daçine Mîrbedrê û ava sar û cewekê sar û xweş û ew yanî li wêrê wêrê diqetan û eger zivistanê ew mabûne Mîrbedrê kes nenma do îbade bin. Dîsa dohên hêne gundê Zêwe bi xwe bi xwe gundê Zêwe bi xwe germ bî gundekê germ bî yanî jiyan tê de rêve çû. Zêwe zincîreçiyayekê hey bizabitê ke tu bînî ber çavê xwe tê teqrîben dê ket wekî mencelekê. Û avê tê de, avê sarê tê de, avê germê tê de, zê tê de tête xwarê. Ev ber û ev berê tey, ber roj û nizarê tey û kêstan û germiyanê tey zêwe. Kezana lê hey, tû tûyê te mezin yê ku qurmê te niha hinde 364 5 binê tûyê wextê xwe li zêwe bîn. Ke diyar bîye serdemekê hema jiyana wan û ser wan tişta bîye. Ser ser tuya wan tişta bûye. Belê germiyanê hey, zozanê hey, zincîreçiyayê hey, sed û tiştê şikeftê tey. Ma berê de kî şiya xaniya çêkir? Ka bira hema da çîte ber ber şikeftekê hindek tankî nîtin û tanke tu hindek teqnê lê de tu eyalê xwe kete tê de. Belê tenanet zêwe nehatiye standin jî heta sala 78ê wextê rijêma Be'es hatî û Ev rama li ştî înoy eger ne zêwe nehatiye standin jî serdemê berê de jî ew qebaîl û eşayîr û edyanê hatî talan jî înoy tenanet bapîrê babê min Hesenê Mala Melakê bi destê Tiyaryoyê hatiye kuştin belê belê gel kesekê dî navê wî Mihemed yê gundê me du kes bi destê Tiyaryoyê hatiye kuştin ema neşiyane gundê wan bistînin. Yanî xelk jî lê hatiye kuştin bes gundê wan nehatiye standin heta 78ê. Yanî ev ev jî xisûsatekê zincîre çiya kanî şikefte zexîrekê xanê kezane tûye û ev rêya derbasbînê jî evê jî dihatek tê de bûye derbaskirina xelkê heta deşta Geverê yanî ser keleka zêwe bûye bêt û biçîtin. Rast e gundeyî bî yanî yê mêvangir bî mêvanekê yek car zor qest kirê e bes heman dem de jî ev xisûsatê di jî hebîn eger ne ez bawer dikim de îbade bim yanî bû ser demê xwe de. Belê e û zêwe ew ê ku serdemê me de çend Kesayetiyek lê bîn yê nav û deng. Êkê ji wan a Mihemed Emîn bî, bi rehmet bî Şorişa Eylûnê destpêkê şerê giranê Gewya Emer Axa Mihemed Emîn şehîd bî. Belê belê yê dî mamê min bî, mamê min Mele Ehmed mela bî û melayekê yê wî serdemî yanî melayekê muhîm bî yê menteqê. Tenanet rûl hebî çareseriyê çareserkirina kêşêt komelatî yê di zorbey gundê di menteqê. Yanî me ew hebî Mihemed Salih hebî rehspiyê me bî yê yê îcaxa me bes teqrîben gundê hemiyê yanî teqdîra wî digirt û mirovekê şexsiye bî û xudan mirov bî û Seîdê Mistefa me hebî dîsa mirovekê zana bî, mirovekê berkeftî bî. Belê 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 eve pêşmerge bîn û û dewr jî dewr jî hebî. Me Mihemed Selîm hebî dewrê ew cê jî ewî hebî yê yê doktoriyê diyar e wekî wîraset bi wan hat bî babê wî hindek doktorî û tiştê kurdewarî dest berda piştî hingî Mihemed Selîm jî ev rola dît. Ema qaîdê here mezin yê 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 menteqa me Mihemed Emîn bî. Mihemed Emîn Mela Camî. Ev e ew kese bîn ew ê tema destpêk destpêka şorişê jî belê belê ku gel bavê min wan û wê mecmueyê çek hegêtî belê ew berdewam bîn. Wekî dî nisbet wekî menteqe menteqa nêrweya Ku Şorişa Eylûnê wextê Mala Mistefa hatiye menteqa Ewêdiyê ya Nêrweya hatin wî serdemî 500 mêrê Nêrweyê bi gel keft. 500 mêrê hingî tiştek nebî kêm bîtin. Çunke tenê Mala Mistefa hêzeka hinda zor jî nebî ya Barzaniya gel bî û ta ku tereke yê xelkê manteqê didî. Eger ne hema hema hêzeka ew diya Barzaniya û Doskîcûr ya wan a digel bî hêzeka hinda mezin nebî. Çunke ez biçî bîm belê bîra min tê tê. Wextê hatin û bû me her hate gotin jî bes wî demî 500 mêrê nêrweyê çek hegirtin û gel Mela Mistefayê keftin. Vêca dîv zanîna xwe ya hingî ka wan ka wan zanî ev e çi tişt e ew ê ez nizanim. Ez zanim 500 mêr gel keftin û hatin çûn bû Belê hemasek hebî, belê hemasek hebî. Xwe tu zanî heker heker 500 mêrê eşayîrî vê kevin çine cihekî ihtimala kontrol jî hin kontrolan jî sanahî nebîtin. İhtimala xedirî jî xelkê kiribî, zerer jî kiribin. Ez bêguman im wê rê. Belê mebesta me ke ew armanca bû pê re bî, ela sot gotê ev e kurdî niye. Û digote hingî digote pêşmerge digote leşker. Gel Mihemed Emîn Her kesekî dî navê wî Ehmed Yasîn bî yê me bî yê gundê me bî û Remezan Şeban ew jî her yê me bî yê gundê me bî. Yasînek hebî yê Sînî bî şehîd bî. Gelek kes hebî Necmedîn hebî Necmedîn Muxtar Sedîqê Mihemed Elî. Xwe nisbet mewzûê eşaîrî ez wek şexs wek şexs teb'an min hîç îman meselê eşîretî ve nîne heke yanî xwe min pêşer me ji wextê ez navê bû kesekî dijî ha bêjim ev e filan eşîret e ev e filan eşîret e çunke min pêwasa kurd hemî yek eşîret e û dijminê me armanca wan yek e û rêya eşîretiyê jî Hemî serdemekê be taybetî fi Sefewî Osmaniya dirbê zor giran yê dane Kurda bi navê eşîretê. Ya yê gotê ev eşîrete xirab e, hûn baş in, ew ê te diz in, hûn şerîf in, ev e kafir in, hûn bisilman in û bi co bi xwe Kurd vê gira berdan. Ema eke bihêne ser hindê ke behsê hindek taybetmendiya nêrweya û be taybetî jinê Devera Behdîna min çi erd nehêdane, min çi erd nehêdane û xelkê Kurdistanê jî bi şêwekê giştî çavvekiriye. Xelkê Kurdistanê bi şêwekê giştî çavvekiriye. Kêm zêde, şêwazê wan, hindekî tey deverê di me yê Behdîna, hindeyê menteqeyê tey, bila nebêjimê eşîret, hindeyê menteqeyê tey Gelek gelek qedirê mirov digirin û mêvandariyeke law bi mirov dikin. Belê qeseka sist jî ya li dev hey ya sar jî ya dev hey. An hindek menteqeyê tey dîsa her heman sîfetê li dev meselen mêvangir e, nander e, belê qeseka riq a li dev hey. Bû hindê wê taybetmendiyê bi rastî me kes min kes neyît wekî nêrweya. Yanî ke ez ser nêrweya nehat ba me hesab. Ez do bêjim hemû li Başûrê Kurdistanê çi menteqê dî wekî nêrweya nînin bû du sîfeta. Bû du sîfeta. Ê ew cureta jinê, ew xêrhana germa jinê mirovekê biyanî wextê qesta wan dikir. Û ya duwê jî bû merdîniyê. Yanî tenanet heta nike jî devnêr wê ya eyb e tu biçî bêjî dê min hewînin an min nehewînin. Tu we bêjî dê bi te kene kenî. Bila û feqîr in jî. Bawer bike hindê ez geriyo min kes neyê nêr wê û feqîrtir. Ez çike gelekî geriyo ha. No metek mirovek an gundek. Belê wek menteqe menteqeka ya hejar e jî. Ema eger tu lê biye mêvan Qer kiribî, deng kiribî, çi kiribî tin di rêzekê li te girît, qedrekê li te girît, xwarinekê li te çêkir ku tu bêjî bira eve milyonêr e lew kete he. Eve yê dewlemend e kabra. Me'l ilm filseyî ji berî ku wî de nîne. Te gule. Ew muwasefat. Û dê çiketin. Yanî ser hindê rojê ew qadire bû te girtî. Deh co pitir dibîn em fihêt bîn, em şermezor bîn, ev xwarine yo te nebî, ev mêvandoriya yo te nebî, da bî me bû te zertir kiribo. Devera nêrwe ya mirovê hemiya layê komelatî meztir, min bi çavê xwe dîtî pêlava danayî. Bû mêvanê xwe. Pêlava wî ya danayî û xêrana wî kirî. Belê ew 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 devera bi wî rengî ye û jina wan jî Tak take nebîtin êdî jina jî yanî jinaka xanedan bî tu biçe malê ew zalama mal belê belê ew zalam mal in mal nînin ew bi wan ew hesaba nebî. Kerem kin rûnin ez xidam ser serê min ser çavê min hîvîdar im yanî ew zahîre hemî komelgehê me berbelav bibin. Nike û berî nike jî gelek car min ew sohbeta kiri beyana ez deya zarê tê de hebî yanî We nebî tê de nebî bi taybetî medrese. Eger ne wextê beyana deya zarê de rastî yanî tu zanî ma em 13 14 salî bîn belê ma tu tu hesaba hindê bike 13 14 salî yê gundî ma dê serê wî lê de no çî dikonê ev beyana 11 adarê ew mafeke bû miletekê wesa nebî belê me dî xelkê tifeng havêtin û gotê gotê Bexda gel Kurdo pêk hat. Gotê Bexda gel Kurdo pêk hat. Piştî hingî medrese hane menteqê me. Tenanet pîremêrê di menteqê me wextê ew cehîla çûne medresê gelek hebîn me gulê bî dibêjne kurê xwe, birozoyê xwe, xorzoyê xwe diçike wilo çûne medresê. Boşe tu duhî neçûbî, mo tu pê neçûbî. Eve çi bû bi herû herû medrese medrese. Yanî mo çawa mo çêdibîtin. Hema herû medrese baba eve çi lê hat. Yanî bi vî rengî bî. Îstîab zehmet bî. Ema wextê medrese hatiye gundê me mamostayek bû me hat navê wî Mislih Mela Seîd Ermiştî bî yê layê Zaxû bî hezar hezar silavê Xwedê lê bin. Bi rastî rastî Yanî heq e eger me pêşê bîtin me ew kesê zêweyê ew ê te em hingî xwendkar ber destê wî lazim e me peykerekê zêrî bo wî çêkiriba. Çunke tu hesab ke her çende ez newergirtim destpêkê wextê em çûyne wêrê berê xwe da min û ez cehêlekê dirêj bû ku bira eva zalam e. Yanî yê diyê hînê min wergirtin ez newergirtim. Gotê eva zalam e gotê em sibehê şifkekê li vî bideyîne gotê eva dê piyayê te ser me. Navê min nenivîsî û ez vedame wê rê ve û min dizanî yanî medrese baş e û tu vê biçim bixwînim. Min ew zanî. Babê min jî bi rehmet bî. Her digot babo herin bi xwe bixwînin da herfa binivîsin. Ev e tenê wî ev ez zanî. Got heke hîn çûne beleda da bi xwe herfa binivîsin. Herin bi xwe bixwînin. Cemaet hemî nivîsîn ew ê hatî. Be'ze telebeyê nehat bîn her yekê bi hacetekê bes ew ew telebêt em çûy do me navê me binivîsin û do biçîne medresê navê min nenivîsî û gote eva zalame bira her mamosta Seyda Misleh Herhû berê xwe do ber do me bira digote eva zalame em neşên em em vî nanivîsîn ez vedame wêrê ve û nav nivîsîn û heta ew navê mewcûd xelas kirin. Piştî hingî ez çûm xwe min fawzat kirin. Min gote cemaetê bila min nivîsît we'd bê ew min bikujin jî ez deynekim. Yanî ez wî wî şertî qebîl kirim, navê min jî nivîsî, ez jî çûme nav rêzê û keyfa min hat û çi tişt nebî hema bi çeka xorfikekê çêkiribî erdekê digote gere helanî, erdekê saheka rûta deşta ha wisa wekî te digot xirf firîziya. Sahek yanî nîne saha wisa li Kurdistanê Ku bê dest ku bi destan neçêkiribî nîne min tiştê wisa neyêdiye. Belê û em keyfxweş ve çûyne malê. Ez çûyne malê babê min got baba min got belê gotê hîn çûna navê xwe nivîsîn min got belê me nivîsîn. Gotê baba kî nehatbî min jî gotê filan û filan bi taybetî Mihemed û Ihsan û Mihemed Sedîq û îno got mergê wan ber pişta min key behsê dayî babê wan. Te gule, bavê min rabî kîskê xwe ber xwe rakir û çû şerî, şerê wan kir û gote çawa hîn eyarê dixwîna firêken û firêken, gote dê sibehê çine beleda. Diyar bî bavê min hukmê wê nesaxiyê, carekî duwa birbî Bexda. Birbî Bexda, berê xwe dabiyê ew ê digel wî mesela îyada doktorekê bêjine ev e doktor filan kes e, sernivîsî ye. Yani dibêjim her wî li wî munteleqê zanîbîtin Divê bixwînin û do herfa bizanin. Belê bavê min. Cihûdê wî ew sê kesê dî jî hatin medresê. Wextê medrese resmî vekir em çûn. Ez hatime mal got baba min got belê gotê hîn çû min got belê gotê filan û filan û filan hat bîn min got belê îno got herê herê. Got heke nehatin do biçim çavê te bibîn me derê. Yanî bavê min ev axim nekiriye ma bîra min bîra bîra min neçû ev e. Û em çûne medresê me dixwand. Mislih Mela Seîd mamostayê me hezar rehmet lê be. Darekê de tergit. Îca em ne biçûk bît. Ev hesab ke gurg bî gurg. Yanî 40 50 talebe bêje 40 50 gurgê dibiriye wêrê. Wêca ew nav me kef dara wellehî wextê dar destê cemaetê dar. Wêca gele cara wî nextê eko hemi rêz kirin diqutan wêca dilê xwe min jî nedisot. Dana min jî here. Bîra min tê tê Xwedê wextê wî darê şiva hinarê hûl destê me danîne ezma devê min wî tata derê. Min fawza çêbîn ber hindê medrese hane gundî û hindê rê û rêbar jî hane çêkirin. Hinde gunda kanîkan û avê bû êxiste bûriya û îna nav gundî û tankek çêkir û henefiyê xistinê newbexte ev çûne bêz dûre ku av bû metîna dabêne mama vexwe vexwe xwedê mama ya zembelê ye. Gotê ya zembelê ye yani behsê ev bûriya avê ye. Hindek rê û rêûbar û rêya zerey heta geliya Rişave bû hingî destkeft bî. Ew hate çêkirin. Vê cih po bijir hindê ke şorişa Eylûnê monê şiyan zêdetir bihête kirin. Şiyan zêdetir bihête kirin. Layanê kêm yanî perwerde, nedwat, pitir rêga û ban û tişt ew tişte nebîn. Layê zîraî dîsa ew tişte zayê bîn çi tişt bû nebî. Bes pa her çi bî dest hindek destkeft hebî derfet hebî bû miletê me. 74ê berê şer dest pê biketin. Dîsa ma şûlê me Kurda her yanî gel me bêna xwe veda wî dê keyne rûtîniyat. Tahayê birayê min heres hidûd bî. Heres hidûd ta neme taro bo mernê. Dîba hîkê ve bî wekî rûtîniyat yanî dirust bî bû min ez pêş birayê xwe ve bêhim. Ez du wajba an sê wajba ez hatim. Ez hat me wêrê. Belê min hingî û hêve hindey hestê çînayetî û tiştasa bû min dirust bîn. Çunkî wextê ez çûm min Eshed Xoşevî dît dilê min gelek gelek sar bî. Min got eva çi tişt e? Ez gel Mihemed Emîn çûbîm. Min de axiftin jî kirin. Îno gote min gotê eve Eshed Xoşevî xol min gotê xol eve Eshed Xoşevî gotê belê min got eve eve mesûlê me îno gotê eve mesûlê Lîo Bodîno e. Ew taban ez wekî wî dibêm ew ê hingî hat gotê ha gotê eve mesûlê Lîo Bodîno e. Min got pa Xwedê ema tu vê vî nehêlê eve mirovekî başî ne. Selîm hat Selîmê kurê wî min dît haditir bî. Ez gel Mihemed Emîn çûm meşhûrekî li def Eshed, Eshed bi dît wesayê tund û hişk. Bes wextê Selîm hatî rêz li me girt Selîmê Eshed û gote Mihemed Emîn got Mehmet Emîn. Ew Mihemed Emînê min gote te şehîd bî. Qareman bî Mihemed Emîn bi rastî. Gotê Mehmet Emîn got min sadece gotiye we ege we şûle hebî got nebêne Eshed werin bêjine min. Bes wextê min Eshed dît Yanî ez hestey bû min çêbî po çawa ev er rêber bin û rêberatî û çike min dî hemo yê ndey mistewayekê nizim axift Eshed. Ez du sê caro du caro sê caro ez pêş birayê xwe ve hatim pismamekê dîm yê min pêş babê xwe ve hat hindekê dî yanî ev e new'en rûtîniyat ey bî. Rojekê elaqat xirab bibîn gel gel Kurdistanê. Emir dabî ew ê serdûşkê got bî eger teyare bêt pavêlê. Her wê rojê sutfe teyare têtin teyareka nefera tête betala bomerdê. Ew du biraderî serdûşkê her du nizan remiyê dûşkê bikin. Lew bê me te rûtîn yad ma çawa yanî kabra dewre nekirî tu çawa dane serdûşkê. Du biraderê ser dûşkê nizanin remiyê lê kenê geta teyara nefero do êxin. Nizim hat û piştrast hat û bêtirs hat û ew teyara nizanî xwe hêra emir wergirtiye remiyê lê ken. Paşî biraderek du evê dûşkê zaniş remiyê pê bikin. Ew bas çûn do biçin do remiyê teyarê bikin. Te gule. Da biçin remiyê teyarê. Heta geheştine Doşkê ku da remiyê teyarê ket teyarê dana metarê. Dana metara ba me rê û ez nizanim kîrê re hindeyê hatin gazîkê ne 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 neken û teyara nefera ye. Yanî min eve jî dît. Du zalam ser dûşkê bîn teyara nefera hat ê xwe lêy nenyosiye wan. Eve ya nefera ye, eve teyara herbî ye, dê remiyê ket. Belê belê bes her duka nezanî remiyê bi dûşkê bikin heke di wê teyarê êxin de karosatekê dirust ket. Elhemdulillah nezanî. Her hal piştî hingî ew bî şerî dest pê kir. 74ê şerî dest pê kir û Û xelkê me çûn, birayê min ew çûn ew Heras Hudûd bî çû, birayê me yê dijî ew ê ew ê min gotiye erkê xudankirina me stoy do bî ew jî çû, çû bî pêşmerge ez û Sidqî mayne hesabekê mal mal û eyalê dixwe rê ve bibey. Xwe bavê min jî bêçare bî pêtû ew bîn û hînkûbayê girtin du sala li derve bî. Şerî dest pê kir û Cemaet çûn ew mirovên me hatine şehîdkirin, Mihemed Emîn Zêweyî Nêrweyî hate şehîdkirin û Ehmed Yasîn gotê Suvê Ehmed hate şehîdkirin û Remezanê Şeban hate şehîdkirin û hindek birîndar bîn û Remezanê birayê min birîndar bî, Taha birayê min birîndar bî. Çike Taha digel Mihemed Emîn bextê şehîd bî û Mihemed ew ê dî Remezan jî Li menteqa nav Rûyînî meqere meqerê wan wêrê bî Nepal dev dabî ew jî bi Nepalê birîndar bî. Yanî asarê birîndariyê ser her du gavê gavê jî hêştayê ma Tahayê guhêtûyî û Remezan jî Remezan jî ranetûyî ew bî zonekê şevanê 74ê bî heftê bî 75 û şorişê kûtayî pê îna. Xelk hatin me pisyar kir û eve çi ye û gotî welaî heft dewlet kom bibîn û Mela Mistefa gil bî û debanca dana wî ser serê wî û got biyê a a dê tu birqêlê dê bû cepha û dê cepha berden û heke ne dê te li vêrê kujîn û evê di vêrê jî li serkê dayetî hindeka gotê yanî qesda min hosa bû me hate gotin. Serkê dayetî jî gotî hindî hindeka mihawele kir cepheyê berneden û hindeka jî gotê na û ewa jiyana Mela Mistefa di xeterê de û heke em cepha bernedeyn Dê Mala Mistefa dê hête kuştin. Îna hema cephe berdan. Wextê cephe berdan gotê nekse, neksa şorişa Eylûnê.